Birêz Zebûbê hevdema te baş be. Ji xwe ku niha mêvanê min Menal Husko jî behsa jimareyek komkujî ku li ser destê PYD'ê hat encamdan ji dema ku PYD'ê desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê ji rejîma Esed wergirtiye di demeke kurt çendîn komkujî Mala Bedro, Til Xezal, Amûdê, Birca Ebdalo û ji xwe malbata Şêx Henan ku yekem komkujî beriya 10 salan hat encamdan. Armanc ji encamdana komkujiyan li ser destê PYD'ê çi ye birêz? Armanca wan ji van komkujiyan çi ye dema ku van komkujiyan encam dide? Birêz Bûbê? Alo. Belê. Biz min got silav û rêz bo we bo hemû temaşevanan. Gelekî bi xêr kerem bikin. Niha biraderê me jî gelek xweş anî zimên. Divê em êdî bi awakî vekirî û eşkere pkk wekî min gelek care gotî ji bo min pkk, PYD û nizanim çiqas çend rêxistin hebin hemî li gor destûr û bernameya pkk hatine bi rêzkirin û rêxistin û pkk jî ka li gor destûr û bernameya dagirkere hatiye bi rêxistin û rêzkirin. Armanc û hedefa pkk an rêxistinê bi vê girêdayî çi dibe bela bibe ew e ku nehêle Kurd bibin xwedî mafek. Bo Kurdan çi hêjayî hebe têk bibin. Serok, rêber, malbatên welatparêz bo Kurdan kar dikin têk bibin. Armanc û hedefa pkk pir zelal û eşkere ye, ji bona Kurdistanek azad û serbixwe nê damezrandin çi ji destê wê bê dike, ji ber ku pkk ne a Kurda ye. Pkk rêxistinek her çar dagirkeran e, wan di nava xwe de ew beş kirinin û li gor û daxwaz û bîr û baweriyê xwe wê bi kar tînin. Ji ber ku heger em li qelemê xin wek birayê berê min jî got silav û rêzên bi wî. Yanê heger em li qelemê xin çi mirovekî zana, jêhatî, rêberek li Bakurê Kurdistanê derketibe bi destê pkk hatiye kuştin, hatiye wêrankirin, hatiye terorkirin. Armanca terorê hedefê ew e ku teror daxwaza tiştekî nake lê tenha ji bona tevliheviya çêkê û ew li ser wî navê wî miletê bindest û ew ne bi xwedî mafek bêtirîn xerabiyan dikin, di wan xerabînê xwe jî ka de alîkariya dagirkeran dike an jî alîkariya serdestê xwe dikin. Ez naxwazim bi nav bikim wextê we zêde bigirim heger em li Bakurê Kurdistanê binerin ji derketandina pkk heta belê fermo. Belê birêz yanî çi pkk be çi baskê pkk li Rojavayê Kurdistanê be niha te jî te li gotina birêz Menal te zêde kir. Yanî armancên wan diyar û xuya ne te jî te anî ziman. Yanî Ji beriya zêdetirî 10 salan ev nêzî 11 salan PYD siyaseta binçavkirin, girtin, revandin, terorkirin, nefîkirin girtiye ber û heta roja îro di vê siyaseta xwe de berdewam e. Yanî bi vê siyasetê PYD yan jî PKK baskên bi ser ve çi cûre armanc û pîlanek xistî warê bicîkirinê de. Di hema van deh 11 salên derbasbûyî de bi taybetî. Niha gelek spas min anî û biraderê berê min jî anî zimên. Dema ku li Bakurê Kurdistanê rêxistin û tevger geş bûn, ji bona wê bitemirînin pkk derxistin û li Bakurê Kurdistanê ez hinek zû dibêjim ku wextê xwe negirim li Bakurê Kurdistanê niha temamî hal kirinin, kuştinin, bêdeng kirinin bibirim an jî ka bi zimanekî argo hemû xesandin. Tiştek li Bakurê Kurdistanê neştin. Bi vê armancê vî bûrê bawerî dema tevger li Rojavayê Kurdistanê xurt bû û destpêka serîhildanê dest pê kir, dagirkerên me ew hesab kirin ku Rojavayê Kurdistanê ber bi serxwebûnê dihare, hêz û quweta xwe ji Başûrê Kurdistanê digire, ji ber ku Başûrê Kurdistanê bo hemû Kurda wek şevreşekê wek pindekê pê ket û roniya xwe da perçeyê din jî. Lewra wê tevgera pkk ku li Bakurê Kurdistanê çi kiribû, xwestin li Rojavayê Kurdistanê jî wî taktîkî pêk bînin da ku hemû tevger, serok, rêvebir, zana û bîrewîrên Rojavayê Kurdistanê jî tune bikin. Bi tunekirina wan wê rola PYD ku ez dibêjim pkk hûn min nas dikin wê xurtî bibe li Bakurê Kurdistanê ê li bibirin li Rojavayê Kurdistanê wê bibe desthilat û wê desthilatiya xwe wê ji bona. Dagirkerên xwe xurtir Baş yanî bikin, biriya encamdana bi kar van bînin. komkujiyan birêz bûbê. Ji xwe em li ser encamdana Belê. komkujiya malbata Şêx Henan her wiha me ameje pê kirî çendîn komkujiyên din encam dane. Yanî arman em bêjin çi nameyek biriya encamdana van komkujiyan gihand xelkên Rojavayê Kurdistanê bi giştî? Dixwestin çi nameyekê bigihîn? Encam vekirî ye û em dibînin Rojavayê Kurdistanê heger em binerin ji her sê perçeyê tu jî kare maltî kirî, bavtî kirî, xwedîtî kirî kî ji kîja perçê kî reviyanin xwe gihandinin Rojavayê Rojavayê Kurdistanê lê Rojavayê Kurdistanê bi şexsên xwe, bi tevgerên xwe, bi partiyên xwe xwedî li wan derketiye. Yanî hizra, bîr û baweriya Kurdên Rojavayê Kurdistanê gelek û gelekî xurt û berz bû. Ji bo vê xurtbûn û berzbûnê têk bibin, PYD damezrandin, PYD jî girêdayî PKK'ê ye û îro encama ku em dibînin di vî warî de heger 100% bi ser neketibin jî di gelek xalê xwe de bi ser ketinin, ji ber ku wêranî, malwêranî, kuştin û tunekirinek Bê heval li Rojavayê Kurdistanê pêk anîn û wekî hûn dizanin çi malbatek rewşenbîr bi, çi rewşenbîrek bi, çi nivîskarek bi, çi siyasetmedarekî jî bi destê PYD hatine kuştin, hatine qetilkirin. Yanî ji xwe kiryar û binpêkirinên wê berdewam in. Gelek kiryar û binpêkirin derheqê welatiyên Kurd de, derheqê zarokan de, derheqê ciwanan de. Komkujî, binçavkirin, nefîkirin, girtina serkirdeyan. Yanî heta kengî wê em bêjin PKK baskin bi ser be li Rojavayê Kurdistanê di van kiryarên xwe de berdewam be û di vê siyasetê berdewam be û heta çi radeyekê em bêjin ev siyaseta ku girtiye ber ziyan bi doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê gihandiye. Belê, gelek spas û spas jî birayê xwe Menal dikim gelek nerînên baş û vekirî, zelal, eşkere anî zimên. Divê em li gora vê, li gora şiroveyên zelal, li gora biryar û kiryarên qirêj yên destê PKK tê kirin tevbigerin. Niha ev tiştê wan hekî kingî bê domandin. Ji ber ku domandina wê girêdayî Başûrê Kurdistanê ye da ku serxwebûna xwe ragihîne. Heta ku Başûrê Kurdistanê nebe dewletekî serbixwe ya Kurdî, dewletên dagirker wê her û her pkk û çi rêxistinên wê bi girêdayî wê bidin bikaranîn da ku berjewendiya dagirkera bê parastin, maf, heqên Kurd û Kurdistaniya jî ka bên dagirkirin. Dagirkirin ne tenê ji teref dewletê mezin tê Kurd hatin dagirkirin. Niha bi destê pkk jî Kurd hatin dagirkirin, mejiyê Kurdan dagirkirinin, adetê wan dagirkirinin, zimanê wan dagirkirinin. Li gor bîr û reya min dagirkirina pkk ya îro ji ya her çar dewletên dagirker xerabtir in. Ji ber ku teror, terora îro gi pkk dimeşînî terora mejî ye. Terora fizîkî kuştin li ber çavayî û wêrankirin e. Lê îro pkk bi hemû endam û bi terefdarên xwe terora mejî bi kar aniye, di mejiyê ciwanan de, mejiyê xortan de. Zarokan ji bo çi direvînin? Ji bona wa zarokina li gora bîr û baweriya xwe wan biguhere, mejiyê wan biguhere û bikin li dijî berjewendiyê Kurd û Kurdistanê. Teror ev e. Teror ne tenê kuştin e. Teror ziman girtin e. Teror örf û adet stendin e. Lê îro tiştê ku dagirker bi rastî jî nikar bikin bi destê pkk tên kirin û ji bona vê jî tev hûn bala xwe bidine em behsa Bakurê Kurdistanê dikin Em dibêjin yanî hinek dibên 20, 30, 40 heta 50 milyonî jî bi nav dikin. Di 50 milyon însanî de gelo hûn 50 mêrxasa îro dibînin? Di nava 50 milyon însana de 20 rêxistin hene gelo tu 20 mêrxasa dibînin ku li kuçe û kolanên Diyarbekir meşê bikin û bêje pkk besê îdî ev terora tu li ser gelê me tîne. Gelo Rojavayê Kurdistanê çi ye? Em bera xwe Ji Rojavayê Kurdistanê vekir. Rojavayê Kurdistanê bûyî qurbana Bakurê Kurdistanê. Ji ber ku projeya pkk ya ku ji bona wan hatiye amadekirin ew e ku Bakur xilas bikin, Rojavayê Kurdistanê jî tune bikin. Armanca wan Başûrê Kurdistanê bû lê ev plana wan Başûrê Kurdistanê têk bir. Îro Başûrê Kurdistanê. Wek dewletekê ye lê li qada navnetewî li gora bîra rêya min sal û nîvek herî pir du sal mayî ku wê bi dewlet divê em tehemul bikin heger çend sal li pkk terorê ji ser miletê kurd didin meşandin em ê sebir bikin sal û nîvek dî jî heta ku dewletek me ya serxwe çê nebe per terora pkk wê her berdewam be ji ber ku nav pkk yê lê eslê xwe de dagirkerên tirk, ereb û faris in. Divê em pkk bi çavekî çûk nebînin lê nenerin. Aha heger em bixwazin tevgerekê bikin divê em ji malbata dest pê bikin, malbat xwedî li zarokê xwe derkevin yek, di du divê em li her çarperçeyê Kurdistanê hewl bidin bi taybetî li Bakurê Kurdistanê rêxistin û tevgerên me li dijî pkk nerînê xwe eşkere bike. Nerînê xwe bi dewletên Ewropî bidin qebûlkirin, bêjin ku pkk rêxistinek teror e ji bo Kurda hatî damezrandin. Lê mixabin nakin, bûyerek dibe tenê bi belavokekê divê em protesto bikin hew. Protestoskirina li ser kaxezê qet zerarekê nagihîne ne dagirkera û ne pkk. Ji bona wê jî gotina min îtalî ew e ku divê çi rêxistin partiyên me yê li Bakurê Kurdistanê û çi malbat hemû li gel hev bi awayekî vekirî û zelal li kuçe û kolanên Diyarbekir, Mêrdîn, Urfa, Şirnax û welhasil hemî bajarên Kurdistanê bi meş û pêşandan bi sloganên bi sirûdên ku pkk rêxistinek dagirkerane û divê vê zanyariya xwe bi komîteyên hêja zimanzan bidin Ewropa ku pkk tu eleqa wê bi doza Kurd û Kurdistanê tune ye, tenê eleqedarek wê maye ew jî bona vêrankirin û hilweşandina hemû hêjayên Kurd û Kurdistanê li her çar perçayê. Belê. Spas birêz Bûbê.